Ev der, gundike mele yeser bir şırnaxa Bakurê Kurdistanê ve şeniyen vi gundî 300 salın ku çanda jibav u kalantê ve guhestin de dominin. Her sal diroja peşin a pençama cutmehê de şeni u mevanên gundike lehev dicivin. Bisadan gundikeyên ku li der ve bajêr û welêt dijîn jî ji bo xatirê qedrê vê rojê tên gund. Ahmed Bayram li ser çîroka destpêkirina vê rojê dibêje, bav u kalên me ji bo nûjenkirina sêncan goristanê ev çanda ne destpêkirin. Li gorî ragihandina Bayram, ev roj di heman demê de destpêka çûna ser razan û çinîna kewzana nejî. Vê rojê razê me ji nîvrûpê ve roja paştê razê me dest pê dikitine diçin ser razê xwe. Kezwanê me heya vê rojê kes dibin qedexeya heya hingê ji vê dûpê ve azad dibin ku biçin kezwanê xwe biçinînin. Vê rojê me layên me nesîhetê aşîtiyane dikine û ezê dikin çim ku cihek terkîna jiyanê ya ziyaretê ye ji ber vê çendê em vê rojê têne hem mirovê me ji der ve hem mirovê me mal de em vê rojê bi sebebê wesîla dîtina me û kêfxweşiya me û şahiya me û dilxweşiya me. Di saetên serê sibê de malbatên ku tên serdangehê ajaran ser jê dikin û dest bi çêkirina xwarina mêvanan dikin. Di vê navberê de kesên ji xeribiyê hatine jî bi hev re demên xweş derbas dikin, zarok bi hev re dilîzin. Şeniya gundik Halim Bayramê ji got bi salan ev vê çandê didin domandin û hêviya wan ew e ku nifşênû jî vê çanda qedîm bidomînin. Em tê ziyaretê xwe dikî û em tê çin مریان خواه و ام فتحات خونی و ام عیش خواهد کین و ام خانه خواهد شد کین و ام دین و لحنگی تبیرو من اول بابا پیکال گمه که مزکی از گویه Jiboko Goristan ve ki cihet herkandına jiyan ete penasa kirin, Seyda u Faqeyen Gund, liser Goristan'a Kur'an edi xoynin u dua dikin. Jali edin ve ji, şeni u mevanen gund, ji saatin sarya sibe hata nivru, behevudin re sohbetin xoş dikin. Kesin ku dilevan jihev bayin ji, lihevten u dest bi jiyaneke nu dikin. Azadin Sanrıj yek ji muhtare bajaruke gundike. Sanrıj yu gud, ev roj, jibu pekve jiyana civaki, pevendiye nav malbatı ji qevin dike. Vede güvenliğine, biro merge khuatini biro khuat, biro va insan işbaretini biro khuat, nef khuat da ditin merin, şbewe khasettin vede şaryana nine, ule kevkhaşi haya. Li gorî ragihandina şeniyên gundik di herêma Botan de ev kevneşûpî tenê caliyê malbata mele dewre ji ve tê dewam kirin. Şenî û mêvanên gundikê melê bi hev re nimêja nîvro dikin, mele waz û nesîhatan dike. Caliyê din ve xwarinên caliyê malbatan ve hatine çêkirin, ji her maleke ya kêm sêniyên xwarin ji bo şenî û mêvanan tê veguhestin û her kes bi kêfxweşî xwarina xwe dixwe. Piştî xwarinê heta saleke din vî demî her kes belav dibe. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Şirnex.